بریارە گەڕە یازدەهان یا دانووساندنên Astana derbarî Sûriyê bê serpiriştiya her sê welatên gerentor di her du rojên 28 û 29 mehê de were li darxistin. Erê divê derbarê de Wezareta Derve ya Kazaxistanê ragihand ku hemû aliyên ku hatine vexwendin ji bo gera yazdehan ya danûsandinên Astana derbarî Sûriyê amedebûna xwe dane diyar kirin. Wezîrê Derveyê Kazaxistanê Abdurrahman Nofê di daxuyaniyekê de ragihand ku tevahiya bejdarbûyan tekezî li ser amedebûna xwe di gera nû ya danûsandinên Astana de kirin, nav wan de şanda opozisyona Sûriyê. Serbariyê nûneratiya netewên yekgirtî lê tanha nehatiye diyarkirin ku wê bejdarbûna wê di vê gerê de wê bi çi rengî be. Ji alî xwe ve rêveberê Ofîsa Ragihandinê ya Wezareta Derve ya Kazaxistanê Êbîks Medyarov diyar kir ku ersîalatên gerentor Rûsya û Tirkiye û Îran û her duşan tên rejîma Esed û opozisyonê eroha welatê Tirkiye wekû çavdêr di vê gerê de amedebûna xwe di Kongrê Astana de diyar kirine. Eroha rêveberê beşê karûbarên Asya û Efrîqiya di Wezareta Derve ya Kazaxistanê ji alî xwe ve tekezî li ser bejdarbûna şanda opozisyona Sûriyê di vê gera nû de kir û dizanîn ku vê şanda opozisyonê ji 13 kesan pêk were bi seroketiya Ehmed Tomê serokêberê hikûmeta Sûriyê ya demkî. Diplomatkarê Kazaxistanê herûha da diyar kirin ku pêkhateya şanda opozisyonê ya vê carê wê hema reng be û got ku hemû bejdarbûyên ku di gerên Astana yên berê de bejdar bûbûn wê di vê şandê de bin. Herûha heman berpirsê Kazaxistanî da zanîn ku civîna şeşan ya tîma karê taybet bê pirsên dîlan û radestkirina termên kuştiyan ji bo malbatên wan û wendabûyan wê bi bejdariya nûnerên de Komîsyona Netewên Yekgirtî de yê karûbarên penaberan û Komîteya Xaçasora Navdewletî wê were li darxistin.